Sala 2025 li Sûriyê gelek bûyerên girîng qewmên piştî guharîna rejîmê ji hêla siyasî de gavên girîng hatin avêtin. Dîsa bûyerên mîna êrîş, komkujî, revandin û her wekî din jî bênaber dewam kirin. Di sala 2025 de Sûriye û Bakur Rojhilatê Sûriyê şahadiya gelek bûyer û pêşketinên girîng kir. Bi hilweşîna rejîma Baasê re hem li Sûriyê û hem jî li qada navneteweyî derbarê pêşeroja welat de rojevekek girîng ava bû û nîqaşên berfireh hatin kirin. Lê hêd rojên destpêka salê de bûyerên ku hêviya gelên Sûriyê bişkînin pêk hatin û kêfxweşiya ji ber hilweşîna rejîmê ve ne guherî hêviya ji bo avakirina Sûriyê keno. Hete Şêkul Şamî bû desthilat bi rengekî cuda polîtîkayên rejîma berê berdewam kir û rêya parçekirina welat da pêşiya xwe. Ango çendî li Sûriyê navê rejîmê guherî jî lê cewher weke xwe ma. Hê di destpêkê de siyaseta netewperestî û mezhebparêz meşand û bi vê yekî jî rê li ber encamên xirab vekir. Gavên neyînî ku li pey hev hatin avêtin di nava gel û pêkhateyê Sûriyê de bû serdema tirs û fikarên mezin. Komên çekdar yên hete jê piştî ku li Şamê bûne desthilat û çend mehan şûn de berê êrişên xwedan ser pêkhateyên din yên Sûriyê. Di şeşê meha adarê de êrişên ser herêmên beravê yên ku Elewî lê dijîn rê li ber encamên Kambax vekir. Bi hezaran Elewî hatin kuştin û ew qas jî koçber bûn. Mal û milkê wan hatin talankirin, bi sedan kes ku piraniya wan jin hatin revandin. Bi heman rengî di meha tîrmehê de jî êriş birin ser Swêdayê û komkujî li ser xelkê durzî pêkanîn. Di nava rewşeke wiha de ji bo pêşeroja Sûriyê gaveke siyasî ya girîng hate avêtin. Di navbera serokê hikûmeta veguhêz ya Sûriyê Ehmed El Şer'a û fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdî de dehê adarê li Şamê peymaneke girîng ya ji 8 xalan hate îmzekirin. Lê ev peyman jî heta niha ji ber siyaseta hikûmeta veguhêz û bandora dewleta Tirkiya ser Şamê li ser kaxizê ma û nekete meriyetê. Hikûmeta veguhêz piştî hate ser desthilatê di nava vê salê de her çendî hin gavên şiklî avêtin jî lê ev tenê ji bo xurtkirina desthilatê bû ne ji bo pêşeroja welat û demokratîkbûna Sûriyê bûn. Di meha adarê de ragihandina danezana destûrî û di meha cotmehê de pêkanîna hilbijartinên parlamento yên nedemokratîk mînankên vê yekê bûn. Hem de avakirina qaş û destûra bingehîn û hem jî pêkanîna hilbijartinan de îradeya gelê Sûriyê tune bû û nehatin beşdarkirin. Ev gav ne ji bo demokratîkbûna Sûriyê û çareseriya pirsgirêkan lê ji bo rewabûna desthilata xwe hatin avêtin. Di nava vê salê de li herêmên dibin dagirkeriya dewleta Tirk de kiryarên mîna kuştin, revandin û talankirinê bênaber dewam kirin. Di meha kanûnê ango destpêka salê de bi dagirkirina şehba û min bicêre dewleta Tirk û çeteyên wê qada dagirkeriya xwe a Sûriyê berfireh kirin. Li van herêman jî siyaseta tirkirinê û guherîna demografyayê hate berdewam kirin. Bi sedhezaran kesên ku ji herêmên dagirkerî koçber bûn hê jî dibin şertên zehmetê dijîn û li benda bi dawîbûna dagirkerî û vegera bi ewlene. Rasta bendava tişrînê bombabaran kir tam li cihê welatiyan pencarekirin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê bûyereke ku muhora xwe sala 2025 de jî berxwedana bendava tişrînê bû. Piştî hilweşîna rejîma Baasê dewleta Tirk û çeteyên xwe jî berê êrişên xwedan ser herêma bendava tişrînê û pira qereqozaxê. Dewleta Tirk û çeteyên wê ku wê demê min bij dagir kiribûn hesibandin ku wê wan deveran jî bi dest bixin. Lê berxwedana mezin ya şervanên Qesedê û piştkiriya gel ev êriş têk birin û planên dagirkirinê pûç kirin. Proja 64 de berxwedanî yek bêhanpa dîrokî ji aliyê şervanên Qesedê PKK jî di ser bendava tişrînê de tê veşandin.
Berxwedana ku bendava tişrînê bi berdêlê mezin hate kirin, bandoreke mezin li siyaseta Sûriye, Tirkiye û hêzê Namneteweyî kir. Dorpêça ser Şêx Mesûd û Eşrefiyên Helebê jî armanc û nêzîkatiya hikûmeta veguhêz ya dijî Kurdan nîşan da. Siyaseta dorpêçiya komên çete û rejima berê ku bi salan ser van her du taxan meşandin hate berdewam kirin. Tevî ku yekê Nîsanê peymanek hate îmzakirin jî lê hikûmeta veguhêz li gorî vê peymanê jî tev negeriya. Yek ji bûyerên herî giring ya ku di nava vê salê de qewmê jî konferansa yekrêzî û yekhelwestiya Kurdan bû. Di vê konferansê de hêzên Kurd hatin cem hev û biryara helwesteke hevpar girtin. Her wiha ji bo hevdîtinên bi Şamê re şandeyeke hevpar ava kirin. Lê heta niha jî ji ber siyaseta înkarê ya hikûmeta veguhêz hevdîtin nehatine kirin. Bi heman rengî ji bo danûstanên bi Şamê re şandeyeke rêveberiya Xweser û Qesedê jî hate ava kirin. Herî dawî di meha tîrmehê de li Şamê hevdîtin hate kirin. Lê heta niha jî ti peymaneke îmzekirî ya di navbera aliyan de pêk nehatiye.